Merhaba jwara, hum bixêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Di sala nû da bi videoyekê nû ez li hemberî we li pêşberî we me. Di vê videoyê de ez ê behsa xwendinên sala nû bikim. Hûn em di salekê nû dane. Divê bêguman me dest bi xwendinan kiriye. Li vê naverê de em pirtûkan jî dikirin. Pirtûkanê xwe dewlemend dikin. Wê niha pirtûkên nû jî bên çapkirin di sala 2023 da. Di serî de dixwazim vê sala we pîroz bikim. Her çi qas hefteyek ser vê salîra derbas jî bibe. Min bi podcastekê ev pîrozbahî ji bo we çêkiribû. Dengê pirtûkan de dikarin guhdarî bikin. Niha em werin ser videoya îro. Îro ji were behsa çi dikim? Îro weke me got sala nû, xwendinên nû û pirtûkên nû. Ev li ba me henin. Ez ê niha ji were behsa van pirtûkên xwe nû bikim. Li beriya pirtûkên nû ez behsa xwendinê bikim ku divê salê de divê em jî bîr nekin em xwendinên xwe çê bikin em ji xwe re bernameyan amade bikin ji bo sala nû hê ne derengê yani derengî tune ji xwe ve çi wextê xwest yani kengê we xwest ji xwe re hûn bikaribin bernameyan amade bikin ev ne wê manî ku bernameyekî binivîsinin programekî ji bo xwendin nenivîsin yani hema bijin di hişê xwe de tiştekî çarçoveyekî çê bikin yani ez çawa çê dikim divê ji we re bibêjim ez dinivîsin bêguma weke em bêjin mehan dinivîsinim weke li gor salî beriya ku em bêjin sala 2022 qediya min ji bo sala 2023 bername xwe amade kir ez ê dikîjam mihêda mehan de çi pirtûkan bixwînim an jî mijar falan nivîskar ez li gor vanan vedqetînim û li gor wê xwendinên xwe pêk dînim divê hûn jî di sala 2023 de bêtir bi Kurdî bixwînin û pirtûkên Kurdî li pirtûkana xwe zêde bikin. Niha ez werim pirtûkên xwe yên nû yê ku di sala em bêjin 2023 de pirtûkên ku me kirîne ev pirtûkanan in hûn li vir dibînin gelek giran ez wisa nîşanî we bidim hêvdarim baş dixuye wisa şekilden rabikim ku hûn rim bibînin tamam bese niha ez ê hin behsa kirîna xwe bikim min bi çawayê kirîn û navê pirtûkan nivîskar û weşanxaneyan ji we re bibêjim ku hûn jî bikaribin ji xwe re bikirin kesên ku dixwazin bêguman niha belkî hûn ê nîşe bigirin li ba xwe ku pişta yani biçin ji xwe re bikirin ez ê behsa wê bikim kerem kin ez dest pê bikin niha destpêkê de pirtûkek ya Kejal Ahmet qehweyek li gel wî pirtûkeke helbestan ji weşanxaneya Avêstayê hatiye çapkirin ev bi soranî ye bo kurmancî hatiye wergerandin nivîskara wî ji xwe wêneyê nivîskara pirtûkê jî li vir heye pişta pirtûkek ji çîrokan ya Dilawer Zerak bi navê Kakil ji weşanxaneya lîsê hatiye çapkirin gelek berhemên mamoste Dilawer Zerak hene ev ji ji wan yekê ku hema dibêjim ya yekemîn jî ev berhemaye Kakil e ez bi Mustavê gerek û pişta pirtûkek ya Burhan Tek Dost ji weşanxaneya Avêstayê ev jî hatiye çapkirin û niha ev her du pirtûkanan min ji ser Amazon.com'ê kirin dibe ji we re vê bêjim ser Amazonê car cara pirtûkên Kurdî gelek erzan tên firotan vê bilahaya we jî hebe û kargo jî bedava ye bê pere belaş e ji ber wê hûn dikarin pirtûkekê di pirtûkan jî heta min bixwazin yani çend pirtûkan jî bixwazin dikarin ser Amazonê bê kargo em bêjin weke belaş ji xwe re pirtûkan bistînin ev pirtûka min ji sahafekî peyda kir li Stenbolê sahafe peyda kir ev pirtûka jî dîsa rojnamegerî jî ji weşanxaneya Perî min kirî weşanxaneya Perî jî li Stenbol Kadıköy'ê ye yani kesê ku rêya wê li wir ket divê bira di Google'ê de dicê lokasyonê de binivîsine wê ew lokasyon rasterast we bibe weşanxaneya Perî nivîskar Cemil Oğuz ji weşanxaneya Perî hatiye çapkirin pirtûk rojnamegerî û pîvanên wê yên sereke li vir behsa rojnamegeriya Kurdî nake bi giştî behsa rojnamegeriyê dike yani rojnamegeriya cîhanî bêguman behsaya Kurdî jî dike lê ne ji bo ya Kurdî em bêjin hatiye nivîsandin bi giştî ser rojnamegeriyê berhemeke bi vî hawî hatiye nivîsandin
Pişta em werin ferheng ve beguman ferheng de Pirtûkxaneyên we da û di yê min da jî hebin. Ev ferhenga torî ev gelek demek ku ez şopa wê bûm ku min dixwast ez vê ji Pirtûkxana xwe zêde bikim. Kurdî Tirkî, Tirkî Kurdî ji weşanxaneya Berfînê ev çapbûye. Ev jî min ji Safê kirî, Stenbol Safê ev kirî. Ev berhemên ku niha ez ê danasîna wan bikim hemî ji sahafan me kirîne. Ez yani yek bi yek li sahafan geriya me min pirsiye li bawê Pirtûkên Kurdî hene tunûn li hindera min nav gotine bi vî hawî ev Pirtûkanan min kirin. Ev jî ez wisa rast hatim yani li sahafê min pirsî min got qet bawe gelo Pirtûk hene yani min qet hêvî netkir li ba wî kesî heba ku ev çend heb henin yani wî nizanî bû wisa nîşanî min da min got yani wisa min tentirê xwe da got min got min Xezneke li vir kişf kiriye diye û ev ji wan yek bû ji wê Xezna ku min kişf kir. Pişta dîsa beytik Pirtûkeke helbestan ji weşanxaneya belkî hatiye çapkirin yekin he helbeste ev helbestin serhildana mala Aliye Unus ev romana Mahmud Baksî ji weşanxaneya biborin weşanxaneya Welat hatiye çapkirin. Ev niha çapa wî ya nû heye ku ev jî di avês di lîsê da heye hûn dikarin ya lîsê jî bêguman ji xwe re bixwînin vê jî dikarin berhemên Mahmud Baksî. Pirtûkeke şano Orhan Asena ev bi navê Tirs şanoye tiyatroye wergera wî Zeynel Abidin Özalp kiriye ji weşanxaneya Jîna nû hatiye çapkirin. Weke min got ev min ji sahafan peyda kirine yani dibe di piyasê da neyên dîtin yani bila haya we jê çêbe. Ev romana jî av zelal bû ji weşanxaneya Pêrî dîsa hatiye çapkirin. Mezher Boza nivîskarê wê ye. Ev av zelal bû romaneke ji 5 cildan pêktî. Belê 5 cildin. Ev cilda wî ye yekemîn li ba min cilda yekemîn tune bû. Du sê çar pênc li ba min henin lê yek tune bû. Bi vî hawî min ev cildê av zelal bûye temam kirin ku ez ê bikaribim dest bi xwendina romanê jî bikim di vê salê da. Li weşanxaneya Pêrî hûn dikarin vê romanê yani em bêjin cildên vê romanê peyda bikin. Yani ev romana ne ku min ji Safê ev nekiriye. Ji ber me bêjim. Ji wer Kovarek bi navê Jehr ev jî dîsa min ji Sahafekê peyda kir. Hejmara Sisyan sal 2014. Pirtûkeke ser zargotinê nivîskar Hilmî Akul ji weşanxaneya Doyê hatiye çapkirin. Çîrokên heywanan kew û kew. Li vir Hilmî Akul ev berhevkarê vê Pirtûkê ye. Çîrokên gelekê Kurd di ser em bêjin heywanan weke bi vî kurmanciya xweşik hatine tomar kirin. Pişta dîsa romanek ji weşanxaneya kê ye ji weşanxaneya biborin ji bo çapê weşanên jê ev çapûye. Nivîskar Abdullah Pertew Işık ser jîn ev romana ew rehmetlî ew kebû biborin navê wî niha min ji bîr kir. Migirdiç Margosyan ev kesekî Ermenî ez barim salek 2 sal berî 2 sal bû wefat kirmir. Wî Camerî pêşgotin ji vê romayîna nivîsandiye. Pêşgotina wî heye. Pişta dîsa Pirtûkeke helbestan ya Ahmed Hüseynî ji weşanxaneya Ronahî hatiye çapkirin. Navekî kuştî ji navên te yên kesk bû. Weke vî Seydayê hanê hûn nas dikin Şêxê Xeznewî ku ji aliyê rejima Sûrî 2016 da 2006 da hat şehîd kirin. Rehma Xwedê li ser giyanê wî pak be kesekî Kurdeva Kurdperwer Kurdewarî bû ev Seydaya ev Şêxa Ahmed Hüseynî li ser wê helbest nivîsandine. Pişta dîsa romanek din Jinek Berxweder nivîskar Dewran Abdurrahîm ji weşanxaneya Ewkê ye Enstitûya Amedê ev jî hatiye çapkirin. Romaneke dîsa yan jî noveleka Hesenê Metê ku bi navê Li Dêrê edebiyat ji weşanên Nûdemê hatiye çapkirin. Lê mixabin weşanên Nûdemê niha nadomin yani ev jî weke min ji sahafan peyda kirin. Hûn jî dikaribin ji sahafan peyda bikin. Ew zanin weşanxaneya Nûdemê û
kovara ku binavi nûdemê ji aliyê Firat Cevelî navbera salên nodî û 10,000 heta ez barim 10,004 wê demê jî weşanxaneya nûdemê didome. Niha pirtûkên wê weşanxaneyê di piyasê da sihafan da tê peyda kirin. Dîsa pirtûkek dîsa ji weşanxaneya nûdemê ev jî wergere nivîskar Katerina Taikon bi navê Katitzi ji edebiyata Swêdê hatiye wergerkirin ji bo Kurdî kurmancî. Pişta berhemek li ser dîrokê Kurtê lêkolînek ji dîroka Kurdistanê Kardox Agirî min ev nav Kardox Agirî gelekê bîstî bû û ez min dixwast ez vê pirtûkê jî peyda bikim li weşanxaneya Pêrî ji weşanxaneya Pêrî ev hatiye çapkirin pirtûkeke ser dîrokê yani wesa dibînin pirtûkeke Kurt e derbarê dîrokê de. Pişta pirtûkeka dîsan bi navê Dengê Kurdistan dîwan yek evî navelat ya Rahmetli Abdurrahman Durre ji weşanxaneya Melsa Yayınlarî hatiye çapkirin ev jî. Dîsa di sihafê de hûn dikarin peyda bikin. Pişta çend pirtûkên dîsan ji weşanxaneya nûdemê ku werger ji bo Kurdî hatine kirin pirtûkên gelek xweşin û gelek hêjan ez barim van navan ji ber ku hûn dizanin kesên ku em bêjin dixwînin yani haya wan ji dunyayê ji romanê hebe yani kêm zêde ev navanan bîstine ji edebiyata Ereban ku ya Lübnanê em bêjin Curcî Zeydan heye ku li ser Selaheddîn Eyyûbî romanek nivîsandiye ev roman ji weşanxaneya nûdemê hatiye çapkirin wergera wê mamoste Emin Narozî kiriye. Pişta ji edebiyata Swêdê dîsan çend pirtûk ji weşanxaneya nûdemê hatine çapkirin. Astrid Lindgren mêrga jêr ji weşanxaneya nûdemê hatiye çapkirin wergera wî ji bo Kurdî kurmancî Mustafa Cizîrî kiriye. Ev xanima hêja taybet de edebiyata zarokan da gelek navdar edibi haya ve jê hebe. Pişta dîsan di berhemên Henning Mankell ez weke rasterast navê wan dixwînim ji ber ku yani wê zimanî nizanim dikarim telafûz bikim. Yek rêwîtiya ber bi dawiya dinyayê ve adinê jî Hingûra Êvarê. Ev wergerên wan kêkirine wergerê vanan jî yê yek ev Firat Cevelî kiriye. Ev adinê jî Mehmet Dehsîwar wergera wî bo ji Swêdî bo Kurdî kurmancî kirine. Ez hatim berhema xwe ya dawîn ku berhema xwe ya qereseyî û ya bêguman hemî berhemê min girîng bûn hemî jî berhemên hêjan e lê eva dawîn ku ez nîşan wê bidim rastî ji bo min gelek hêja ye ji ber çi ji ber ku eva ku ez niha nîşanî we bidim weke wisa nîşanî we bidim pişta behsê bikim weke hûn dibînin kurmancî dinivîsîne hêjmariyek û heta çilî havîna 1987 heta bahara 2007 ev rojnameya taybetî ya Enstitûya Kurdî ya Parîsê li ser pirsên zaravayên kurmancî em bêjin di navbera sala 1987 heta bahara 2007 bi awayekî rêk û pêk rojnameyekî xebatên hûn zanin Enstitûya Parîsa Enstitûya Kurdî ya Parîsê ew kiriye ji weşanxaneya Avestayê ev hatiye çapkirin. Şuay hûn ji Avesta vanî nikarin bibînin şuay nemaya çapê wî hûn dikarin di sihafan da belkî bibînin. Ez ji weka rastî vê ew kê hatim xezîneya ku ew ji ferhenga torî her du li ba hevûn min kirîne. Niha wekê hûn zanin ev li Parîsê li Enstitûya Kurdî ya Parîsê de bu yerekê gelekî kirêj em bêjin hovanê ji aliyê yani weke em bêjin bu yereke terorî hat çêkirin ser Kurdan ve mixabin sê Kurd di wir şehîd bûn dibe ez wan jî bi bîr bînim yani giyanê wan ruhê wan pak bibe şad bibe yani weke navê Enstitûya Kurdî ya Parîsê dema ku min dît ew hema ew bu yera cihat hişimin ji ber wê min xwest ez wê jî bibêjim em bi vî havî ev jî berhemeke wisa em bêjin qerase gelekî baş û gelek mijar di vir da hene ku bi awayekî zanistî bi rêk û pêk li gor qaîdeyên em bêjin rêzimanî û gramer em bêjin bi avî em bêjin hatiye ew kirin û bêguman Enstitûya Kurdî ya Parîsê jî bi yani gelek xebatên xweşî başî kirine û serokê wî Kendal Nezan jî mamoste Kendal ev çend roj berê li gel Mehdî Mutlu bernameyeke çêkirin di War TV'ye de divê teqez wê jî temaşe bikin derbarê em bêjin Enstitûya Kurdî ya Parîsê de jî bêtir agatar bibin ji ber wê dibe ew bername gelekî baş e.
مخواست از دی سالا نو دا بو ویدیو کی وسا دست بکم هم برهمی خوانی شان وبدم هم بحثا خواندنی بکم و هم جی ببیجم دوی سالی دا هی باری me بهتر گرانه دوی ام بهتر سر خواندنی دا بکوین بخوینن فهم بکن یعنی در دور خواه ناس بکن خواه دیروکا خواه جیرانین خواه بجن دجمنین خواه و دنیای خواه امتدا دجین دوی به هوایی که دوی ام ناس بکن ناس کرن اویجی بگومان ده خواندنی دا در باست به وش بیر نکن پرتوخانه هم yani Pürtükhaneyin xwe ava bikin çi bikin yani çi bi awayên online weke me dengê pirtûkan got an jî em pirtûk û em bêjin pirtûkê din çi jî weke min em bêjin bi awayeke fîzîkî yani ev hê ne pirtûkhaneyeke bi rastî ez wisa nehasî bînim hewciye bi sedan ne bi hezaran pirtûkê min hebûn ku ez bêjim pirtûkhaneye û dibe wisa pirtûkhaneyan ava bikin bu vî hawiya zatim dawiya videoyê ji bîr nekin di salan da dibe em pirtûk hezê bêhtir mezin bikin piştgiriya pirtûk hezê bikin heta videoyekî din xwe baş binêrin bi xatirê we